Belê guhdarên hêja em carek din û bi xelekekî din di bernameyê Kêlîn Hunerî bi dengê radyo dengê gel em bi we re ne û bi mijarekî din bi mîvanek din. Belê guhdarên hêja berî ku em dest bi bernameyê xwe bikin berî çend roja cejna pêngava 15 tebaxê bû li her derê hat pîrozkirin û bi coşekî pir mezin ev roj hat derbaskirin û şahiyên ku hatine çêkirin me coşê wê dîtin û me tevlibûnê wê yê herî mezin dîtin. Em carekê din bi rêka vê bernameyê pêngava 15 tebaxê pêngava fîşeka yekemîn yê ku Şehîd Egîd pêşengtiyê wê kir em li hemû gelê xwe li hemî hevalên xwe yê gerîla li hemî kesên ku ji bo azadiyê tê dikuşin em pêngava 15 tebaxê li we hemiyan pîroz dikin. Belê guhdarên hêja îro mîvanê xelekê me careke din hunermend Keder Hisên e. Hunermend Keder Hisên di heman demê de komîte amadekar ya şahiyên ku li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê hatin çêkirin û di heman demê de rêvebirê Kantona Cizîrê ya Tevgera Çand û Hunera Demokratîk ya Mazobotamiya. Belê heval Keder tu bi xêr hatî bernameya Kêliyên Hunerî. Sax be spas her hebin. Mamoste berî çend roja pêngava 15 tebaxê li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê hat pîrozkirin. Berî her tiştî ku em bikevin nav kar û xebatên we yê ku we ji bo wê we xwe amade kir li hemî bajaran em berî her tiştî ji bo pêngava 15 tebaxê gotinê we destpêkê çi ne em wana guhdar bikin. Taybet bo bernameya Kêliyên Hunerî em wekî tev çand serasta kantona Cizîrê bi navê xwe bi navê hemû hevalan çinemîn salvegera pêngava 15 tebaxê di serî de li gelê xwe li Rêber Apo malbatên şehîdan li dostên me em pîroz dikin. Va bi taybet ji hemû hunermend, karmend û xebatkarên tev çandê ê ku rastî jî bi vî karî bi vê hemleya ku hatî destpêkirin beriya 40 salî heman demê bi hunerekî şoreşgerî li eynî xetê hat meşandin. Xeta em bêjin çanda ku di pêşengiya heval Mizgîn, heval Sefqan de yanî wekî tev çand heman demê bi vê pêngavê ber hat destpêkirin wekî hunera şoreşgerî. Va 40 salên tekoşîna azadiyê li hember dijminekî ku dixwest gelê Kurd qir bike, tune bike ji çanda wî, ji hunera wî, ji koka wî. Va siyaseta qirkirinê heta roja îro dewam dike. Va beriya wê jî bi çend serhindan û şoreşên ku bûyîna bi destê dewleta Tirk û destên dewletên wekî Sûrî, wekî Iraq, wekî Îranê di Kurdistanê de ku hatine bicihkirin xwestin ser gelê Kurd bi taybet va bidin meşandin û dana meşandin heta demekê. Lê bi derketina Tevgera Azadiyê beriya 50 salî bi avakirina em bêjin Partiya Karkerê Kurdistan PKK ji salên 1978 heyanî pêngava 15 tebaxê vaya bû dîroka gelê Kurd e cara yekemîn e ku êdî bi milyona însan bi deh hezaran ê ku karê hunerê çandî bi taybet li ser xebat dikin, kar dikin di nav de xwe bi rêxistin dikin. Helbeten şoreşek bû bi vê pêngavê şoreşa hunerî jî hat destpêkirin. Me got yanî pêşengtiya Şehîd Mizgîn, Şehîd Sefqan ji koma berxwedan ji salên 1984an heta roja îro va bi deha pêşengên ku pêşkêşiya hunera Kurdî, çanda Kurdî kirin û tevlî nav refên gerîla bûn, şehîd ketin. Ji bo hemû şehîdên tev çandê, hemû şehîdên tevgera azadiyê em di vê bernameyê de bi wa bîr tînin, keda wa, emekên wa, berhemên wan yê ku li ser hîm û fikra felsefeya Rêber Apo ya 50 salî, 51 saliya em bêjin tekoşîna azadiyê ya ku dom kirî heta roja îro jî bo wê hunerê, bo wê coşê, bo wê şoreşgerên ku heya roja îro li çiyayên azad li ber xwe didin. Heman demê silavê me ji bo berxwedana Zap, Metîna, Avaşîn, Zendûra, Amediyê ku niha li ber xwe didin hember dewleta Tirk ya ku bi hevkariya PDK'ê ku dixwaze ser gel û gerîla karekî bê hiqûqî û bê exlaqî bidê meşandin. Heman demê ji bo dewleta Tirk a dagirker tecrîda li ser Rêber Apo ya ku sê salan heman demê dewam dike. Em jî wekî. Hunermendên Rojavayê Kurdistanê wekî Tevgera Mezopotamya Çand û Huner a Kantona Cizîrê bi taybet ji bo rêxistinkirin û yên demên pêş ê ku em bikaribin bibin bersiv em li hember vê qirkirinê li ber vê dewletê ya ku herî dawî li Bakurê Kurdistanê heman demê siyaseta qirkirin û îmha a li ser çandê li ser hunerê gelî me yên Kurd yê ku li wê dê xwestin govendekê bigirin, xwestin şahiyekê dawetekê bigirin hatin girtin û xistin zindanê de. Va siyaseta meşandina siyaseta qirker ya dewleta Tirk tê xuyakirin va ti mafên ku her gelek bi azadiya xwe jiyan kirin, bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe, bi çanda xwe, bi cilûbergên xwe, bi hunera xwe, bi stranên xwe heta hat mudaxilekirin û tê mudaxikirin. Ê em vêya red dikin, şermezar dikin. Heman demê wek sîstemekê li Rojavayê Kurdistanê em dibînin hatiye çêkirin. Projeya Netewa Demokratîk, Rêveberiya Xweser ya ku em dixwazin hemû Rojhilata Navîn bi konfederalîzmekî demokratîk ku her netew tê de bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe, bi cilûbergên xwe bi azad bijî va bersivdayîna vê dewleta Tirk a dagirker. Yanî li ber çavên dinyayê, li ber çavên Netewên Yekbûyî, CPT, Yekîtiya Ewropa, heman demê ku wekî mafên hiqûqî û di zagonên navnetewî de ku têne parastin va tecawizên dewleta Tirk li ber çavê her kesî ye. Li ser tecrîda Rêber Apo, li ser destdirêjiya ser çandê û ser gelan heman demê dom dike. Ê ji xwe va yanî bersiva wê ez dibêjim a pêngava pazdehê tebaxê bû. Ya ku 40 salî bi destê Fermandar Mehsûm Qorqumaz Egîd, Egîdê efsaneyî. Helbeten li her derî ser asta Kurdistan û hemû cîhanê jî hat pîrozkirin me dît bi coşekî tevlêbûna gel. Em jî wekî Tevgera Mezopotamya, Çand û Hunera Demokratîk li her derî bi wê hunera şoreşgerî, bi rihê hunera em bêjin şoreşgerî hat birêxistinkirin û ser asta kantonê jî em bêjin bajar bajar ji Dêrikê, Girkêlegê, Çilaxa, Tirbespiyê, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Til Temir heyanî Hesekê û kantona Cizîrê ji bo bîranîna anî salvegera pêngava pazdehê Tebaxê li hemû bajara hat pîrozkirin. Va ji xwe komîteyekî beriya wî tê lidarxistin û ev komîte jî tê de em bêjin Beşên xwe yên hunermend wekî kom ê ku em bikaribin va bajara em şahiyên xwe li dar bixin. Vê komîtê hinek komên meselê guhertina hinek koma li bajara guhertin çêbûn û tevlîbûnekî milet baş erênî hat dîtin wekî hunermend û wekî komên me yên ku bi nirxên serokatiyê ku di salên em bêjin 84 û şûnda li Rojavayê Kurdistanê jî hatibûn avakirin, heman demê bi navê wa koman careke din xwe komî serhev kirin û ji bo pêşwaziya pêngava pazdehê Tebaxê şahiya wê li hemî bajaran jî hat pîrozkirin bi destê va kom û va navend û va hunermend. Belê bi rastî jî em jî carek din bi riya vê bernameyê, bernameyê Kêliyên Hunerî hemû gerîlayên serî çiya, hemû gerîlayên ku niha şerekî pir mezin, şerekî pir birûmet li dar dixînin ji bo ku berivantiyê li ber gelê Kurd û ber hemî gelên ku û pêkhateyên ku li li vî welatî jiyan dike ku şerekî wisa tê kirin. Em pêngava 15 Tebaxê li wan pîroz dikin û bi rastî jî em carek din hemî gelê xwe ê ku em bêjin bi coşekî pir mezin tevlî vê şahînê bûne em pîroz dikin. Belê mamoste niha piranî komên ku beşdar bûn em hinekî navê koma bêjin ji ber ku bi rastî jî yanê Wek we gotî jî yanê pêngava 15 Tebaxê û û avakirina Tevgera Azadiyê yek ji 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 tiştên ku piştî Tevgera Azadiyê mezin bû û hat avakirin mijarê çand û hunerê û komên ku hatin avakirin. Piranî komên ku beşdar bûn kîjan kom bûn, bi çi rengî kar û xebatê xwe meşandin, coşa ku tevlî bûn bi çi rengî bû? Belê rast e niha ji xwe ev komên destpêkê ku hatin avakirin yanî wek koma Botan li Qamişlo derket, wek koma Serdem, koma Şehîd Serhed a Rimêlan ava bernameyekî taybet. Li Qamişlo Kanada Stêrk TV ew weşand. Heman demê wek ji xwe Tirbespiyê Koma Şehîd Xebat heye li Dêrikê derket. Koma Cûdî ji Dêrikê bi nav hêzên me yên leşgerî derket. Em bêjin Koma Serhildan a Rimêlan li Amûdê derket. Ji Amûdê Koma Agirî li Tirbespiyê derket. Heman demê li Til Temir Koma Şoreş, li Hesekê Koma Torhildan, Koma Şehîd Zenad. Heman demê li Dêrikê Koma Elefterya û li Rimêlan Koma Elenya avê xweser girêdayî Hîlala Zêrîn û di nav de hunermendên serbixwe. Ji xwe wekî Qamişlo jî Koma Saz û Awaz ya Qudurbek ew jî li Rimêlan derket. Heman demê Çelaxa me wekî hunermendên serbixwe û Koma Ribu'il Cezîrê ji Til Koçer li wir derket. Yanî me xwest vê carê hinekî guhertinên koma hinek bajarê xwe de derkevin. Ji ber timî komê me di bajarê xwe de mayîn. Va vê carê me xwest ji wir û pê de wek şehiyên pîrozbakir pîroz pîrozbahiya şehiyên li pêşiya me wê bi vî awayî meşê yanî hemî komê me hêdî hêdî ji bo hem naskirin Hem yanî stranên nû yê ku derdikevin ji bo milet ji bo gel ev çand yanî weke tebadil weke guhertinekî em di nava koma de bikin. Li pêşiya me li her derî gerek êdî her kom li cihê cuda werine derxistin. Belê ji bo hemû komên ku beşdarî şahiyên pêngava 15 Tebaxê li ser her serî Bakur Rojhilatê Sûriyê em ji wan re dibêjin gelek spas û û beşdarbûnê wan bi rastî jî me jî şopand yanê li gelek bajaran gelek şahî bi coş û bi heyecanekî pir mezin derbas bû û pêngava 15 Tebaxê ji aliyê gel yanê pir bi rengekî taybet hat pêşwazîkirin. Belê mamoste em stranekê em ê guhdar bikin û carek din em ê vegerin bernameyê xwe. Bijî bijî şêrê Kurda Bijî bijî pengê çiya Bijî serleşkerê hêja Bijî bijî pengê çiya Bijî serleşkerê hêja. Gule barî wek baranê li ser çiya û deşta Botan Gule barî wek baranê li ser çiya û deşta Botan Berx û birûz kir hev re li xwîn herikî herêma Botan Berx û birûz kir hev re li xwîn herikî herêma Botan Bijî bijî heval Egîd Bijî bijî şêrê Kurda Bijî bijî plengê çiya Bijî serleşkerê hêja Bijî bijî plengê çiya Bijî serleşkerê hêja. Xwîna şirîn canê me ye, Egîdê me rihê me ye. Xwîna şirîn canê me ye, Egîdê me rihê me ye. Ji cîgera gelê me ye, serleşkerê ordiya me ye. Ji cîgera gelê me ye, piştevanê partiya me ye. Bijî bijî heval Egîd, bijî bijî şêrê Kurda, bijî bijî plengê çiya, bijî serleşkerê hêja, bijî bijî plengê çiya, bijî serleşkerê hêja. Cenga wîna tirsdane yar, şoreş me re kiriye huner. Cenga wîna tirsdane yar, şoreş me re kiriye huner. Doza wîna bûye çira, egîş me re bûye semra. Doza wîna bûye çira, egîş me re bûye semra. Bijî bijî heval Egîd, bijî bijî şêrê Kurda, bijî bijî lengê çiya, bijî serleşkerê hêja, bijî bijî lengê çiya, bijî serleşkerê hêja. Belê gelek spas ji bo ku me ev stran guhdar kir û em. Hevalê xwe Fewaz ê ku berpirsyarê hilbijartina stranan em spas dikin. Em 15 tebaxê li wî jî pîroz dikin û li hevalê me ê ku li ser teknîkê hevalê me Ela em cejna 15 tebaxê li wan jî pîroz dikin û em hêvîdar in ku di kar û xebatê xwe de her serkeftî bin. Belê mamoste Keder 15 tebaxê pêngava 15 tebaxê piştî ku çêbû û heya salên me îro 40 sal in. Çi bi xwe re ava kir, çi bi xwe re guhert. Gelê Kurd ji ku derê heya ku derê hat. Berî 15 tebaxê û pêngava 15 tebaxê gelê Kurd çawa difikirî, çawa li pêşerojê xwe dinirî, çawa ji bo doza azadiyê çawa difikirî û bi çi rengî dixwast ku em bêjin bigihînê azadiyê xwe. 15 tebaxê û pêngava 15 tebaxê bi çi rengî guhertin ava kir, em di vê mijarê de nêrînê we bigirin. Berê ji xwe pêngavek bû, yani 40 sal derketina tevgera azadiyê, derketina Rêber Apo, beriya yê derketina avakirina partiyê em bêjin. Ji sala 73an demê Rêbertî û çend hevalên xwe bi gotina Kurdistan mitîngeha dagirkeriye dest pê kirin. Ji vê gotinê 50 saliya Rêber Apo, 50 saliya PKK heya roja îro helbeten yanî li gor dîroka Kurdistanê li gor me xwendiye 26 27 şoreşên ku hatine darxistin. Yani tenê belkî di aliyê leşkerî de têrê nebûna, belkî kêleka wê xiyanet meşandin, belkî kêleka wê sîstemekî demokratîk weke niha ku em tê de ne wê çaxê ferq û cudahî hebû. Ama bi derketina tevgera azadiyê yani wekî fikir, wekî ferasat, wekî felsefe heman demê pê ve girêdayî wek qada çandê taybet qadekî rêxistinkirina xwe heman demê ji vî fikirî digirî. Taybet ji ber ku em şoreşek hatiye li darxistin, hunera şoreşgerî hat dest pê kirin. Ma behs kir. Yani ji şehîd Mizgîn û şehîd Sebqa em bigire. Pêşengê tev çandê ji koma berxwedan yani va hevalan ji salên 80 dest pê kirina ji 82 84an wekî kom ava kirin, wekî nirxên ku hatibû ji bîr kirin, zimanê hatibû qedexe kirin, hunera ku hatibû îmha kirin, çanda ku hatibû winda kirin, bi vê tevgerê, bi vê çandê yani careke din komî ser hev bû û li her derî bela bû. Bi taybet niha Rojavayê Kurdistanê jî derbasbûna Rêber Apo Rojavayê Kurdistanê 20 salan li Şamê heman demê Libnanê yani demê heval çûn tevlî perwerda, tevlî nîqaşên wan bûn. Li vir di demên belavok û pirtûkên ku dihatin weşandin, demên ku ew kasetên berê ku malbata û gundiya dihatin belakirin. Ev fikir çawa hat pêşxistin, fikirekî rêxistinkirî ji bo gelê Kurd, ji bo her kesên ku xwe di nav vê rêxistinê de bibînê. Yani bi taybet em bi milê çandî û hunerî de bigirin. Va komên ji 1984an ku hatine avakirin, Koma Botan, Koma em bêjin Cûdî, Koma Hêzel ya ku Tirbespiyê berê navê Hêzel bû, Koma Tolhildan, Koma Şoreş û ev hemû nirxên ku serokatî bi xwe jî yanî dişopand heta demekî. Eva piştî ji xwe yanî demek bû hat meşandin. Stranên taybet ji ber ku em şoreşekê de bûn. Yani qedexekirina wekî dewleta Sûrî Rojavayê Kurdistanê hebû. Di aliyê ziman, di aliyê çandî, di aliyê hunerî, di aliyê civakî, di aliyê rêxistinî, di aliyê sazîbûn, di her awayî de wekî qedexekirin û nehiştina wekî bi navê Kurd jî werê derbas kirin. Lê vê tevgera azadiyê piştî derbasî Rojavayê Kurdistanê bû, bi taybet yani bi rengekî veşartî jî bana. Li her derê yani xwe bi rêxistin kir. Li her derê xwe wekî di asta ziman de careke din perwerde dayîn, di asta fikir de, di asta em bêjin perwerdeyê îdeolojî de, di asta koma de xwe bi rêxistin kirin û helbeten yani salê carekî herî kêm bi Newroza xwe li gor wê hazir dikirin û tevlî dibûn. Yani ew kom heta roja îro jî berdewam in. Mamoste heval Keder yani pêngava 15 tebaxê. Bi xwe re jî wek ku di nava gotinê we de hat derbaskirin, yanî bi xwe re wek îsrarekî ji bo ku xwe xilaskirinê ji tunebûnê, ji înkarkirinê, îsrar di berdewamkirina çandê xwe, hebûnê xwe. Niha di vir de pêngava 15 Tebaxê wek fîşeka yekemîn ê ku wisa em bi vê peyvê didin naskirinê, fîşeka yekemîn ê ku em bêjin li dijmin ket. Lê ew fîşek bandorê wê çi bû? Bi xwe re çi anî? Çima pêwîst hat dîtin ku ev fîşek bê, ev şer bê, ev lêxistina wilo dilê dijmin bê yanî? Rast e, ji xwe ev fîşeka destpêkê ya 15 Tebaxê gelek nas dikin tenê ji bo eskerî bû. Lê mesaj yanî ev fîşek dibe milê ji bo çandî, ji bo ziman, ji bo hebûnê, ji bo netewan, ji bo wekheviyê, ji bo demokrasiyê, ji bo projeyekî ku em tê de wekî gelê Kurd bi qirkirina hatibûn derbaskirin, bi taybet rast e. Yanî fîşeka yekemîn yanî şer li hember dewleta dagirkera ku heta îro jî siyaseta qirkirinê dimeşîne, va fîşeka hişt ku tirsa gelê Kurd ji xofletbûnê şiyarkirin, xwe naskirin û hêza xwe dîtin wek gerîlayên azad. Ev fîşek hişt ku gelê Kurd careke din bi sed hezara, bi milyona insan dakevne qada û ji bo mafê xwe û ji bo hebûna xwe, ji bo welatê xwe, ji bo nirxên xwe, ji bo çanda xwe, ji bo hunera xwe careke din hişyarîk, careke din ev gela kete wê ferqê de ku êdî hêzek li pişt we heye, fikrek li pişt we heye, xwedî derketinek li pişt we heye. Yanî êdî gel û gerîla, gel û pêngava 15 Tebaxê, gel û Rêber Apo li hember dijmin, li hember siyaseta qirkirina dewletên hegemon ê ku li xwe li Kurdistanê bi cih kirina, xwestina tune bikin, careke din bi vê fîşekê yanî wekî rastbûnekê, wekî riya meşandina azadiya Kurdistanê, wekî meşandina çanda xwe ya berê ya resen, ya bi zimanê xwe axaftin, cilûbergên xwe li xwe kirin, bi hemû awayên ê jiyanê, pêdiviyên xwe yê jiyanê ku ew tirsa dijmin di dilê me de bû, me nikarîbû ku em çar gotinê, du gotinê zimanê Kurdî bêjin. Ev hemû di vê fîşekê re hat şikandin û heman demê de hat afirandin, hat xulqandin, hat çêkirin, bû berhem û di Kurdistanê de bela bû, dostên Kurda, ê kêleka me, netewên din, her kesî jî dît ev fîşek ji bo çi bû, ev pêngav ji bo çi bû, ev şoreş çima hate destpêkirin. Heman demê de kêleka wê şoreşa hunerî hat destpêkirin, şoreşa ziman, şoreşa jin, şoreşa ciwanan, şoreşa her kesî ku xwe tê de pêkhateyên din heta roja îro di nav vê projeya demokratîk de cihê xwe tê de girtin. Xwendin, lêkolîn kirin, tevlî bûn û ev proje qebûl kirin û heta roja îro jî em dizanin û va hê jî yanî dîsa careke din ji neçavberiya dewleta Tirk a dagirker yanî bi dagirkeriya Efrînê bi birîna darên zeytûnê bi dagirkerî û bêexlaqiya ku li Serê Kaniyê û li Girê Spî, li Şengalê, li Mexmûr, li Başûrê Kurdistanê rojana yanî cihê xwe li wir çêdike va diyar e. Taybet ji bo gelê Kurd yanî dibînin û xwe bêdeng û bêdengiyek heye. Taybet bibûn ji bo Başûrê Kurdistanê ev siyaseta qirker ya ku naxwaze ku wekî yekîtiya netewî ava bê, kongrekî netewî ava bê. Va gotina Rêber Apo berî 20 salan ji bo hemû hêzên Kurdistanî, siyaseta Kurdistanî ku dixwazin bibin yek. Lê ev partî timî xwe jê qut dike wek partiya PDK. Em jî li vê dê wek hunermend, wek gelên Rojavayê Kurdistanê em dibêjin eger tu tevlî vê kongrê nebê, tevlî vê yekîtiyê jî nebê, bila ji kerema xwe re jî destekê jî nedin dewleta Tirk a dagirker û riyên pêşiya dagirkeriyê li ser gerîla, ser gel, ser Mexmûr û Şengalê jî nevekin. Bila baregehên ku îro li Başûr tên bicihkirin, zimanê Tirkî ku îro li wê dê tê pêşxistin, li Efrîn û Serêkaniyê tê pêşxistin. Yanî guhertina asta ziman û çandekî. Veguhertina li gor sîstema dewleta Tirk ya berê bi xeyalên Osmanî xwestiye careke din got bin hakimiyeta xwe bixe û wekî destekdayîna DAIŞ û Cebhet el-Nusra û karên ku dibe ev hemû li dijî vê çanda ku em bi hezarê saraya em ser koka xwe ne, ser erda xwe ne, ser Kurdistanê ne, em bi cil û bergên xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe mezin bûne, dixwaze vê qedexe bike, tune bike û me li gor xwe wekî kola careke din bihêle ku em werine meşandin. Lê dîsa jî bi pêngava 15 Tebaxê ev hemû xewn û xeyalên dewleta Tirk a dagirker, dewleta Sûrî, dewleta Iraqê, dewleta Îranê ve hişt ku vê tevgera azadiyê careke din lêpirsîna xwe ya dîrokî lêvegerandinek wekî hêzekî taybet, hêzekî Kurdistanî, hêzekî fedayî, hêzekî apoyî li her derî ketiye mijar û rojeva dinyayê tevayî de. Di serî de wekî Amerîka, wekî Rûsya jî siyaseta îro ku dibê jî bê rêbertî, bê serok apo, bê gerîlayên azad wê ti siyaset, ti statu neyê meşandin û em jî wekî Tevgera Mezopotamya çand û huner di aliyê xwe yê çandî û civakî û hunerî de heman demê li kêleka şervanên xwe bi fikra rêberê xwe vê xetê dom dikin, tekoşîn dikin heta em bigihin statu û azadiya gelê xwe. Belê. Guhdarên hêja em ê niha stranekê din guhdar bikin û em ê carek din bi mîvanê xwe re sohbet û nîqaşê xwe berdewam bikin. Mezinahînayê her dem rûyê vê erşa Çend hezar salan care gel nebûn dilşad Mezinahînayê her dem rûyê vê erşa Çend hezar salan care gel nebûn dilşad Îro hilbû zertava hejar û nefsa Heyderê azadiyê ye buhara gelan, buhara gelan. Heyderê azadiyê ye buhara gelan, buhara gelan. Wan xemlîne hey, wan xemlîne. Hizrê azadiyê. Belê guhdarên hêja bi rastî jî stranekî pir xweş bû em spas dikin her hebê. Guhdarên hêja em carek din bi riya vê bernameyê bernameyê me kêliyên hunerî em pêngava 15 Tebaxê li hemû gelê xwe li Rêber Apo li malbatên şehîda li hemû kesên ku ji bo azadiyê têdikoşin ji bo gerîlayên serê çiya ji bo hemû girtiyên azadiyê yê ku di oxira vê pêngavê û oxira azadiyê de em bêjin vê gavê dîl hatine girtin û di nava girtîgehan de ne em silavên xwe taybet ji wan re rê dikin û cejna û pêngava 15 Tebaxê li wan pîroz dikin. Bi rastî jî heya ku fîşeka yekemîn ya 15 Tebaxê yê ku em bêjin hevalê Egîd û rê hevalên wî dest pê kirin xuya bû ku berî wê wekî gelê Kurd di nava xewekî de bû yan jî nava xewnekî de bû yan jî di nava ku ka em ê çawa carek din gavekî bavêjin ji bo ku em xwe azad bikin. Em ê bi çi rengî karibin cesaret bigirin ku em karibin carek din serî xwe hildin û ji bo azadiyê û ji bo hebûnê xwe em şer bikin, dengê xwe bilind bikin, stranên xwe bêjin, helbestên xwe bêjin, hunerê xwe bikin, zimanê xwe fêr bibin. Ji ber ku berî 15 Tebaxê bi rastî jî ev xewn û xeyal hemî bi rengekî wisa rawestiyabûn lê li bendê bûn ku tiştekî wisa çê bibe ku êdî her kes li pey bimeşê û biherikê. Pêngava 15 Tebaxê bi rastî jî tiştekî wisa bû. Di vê mijarê de hevalê Keder bi taybet yanê ji bo aliyê pêşketina ziman û çand û nifşên ku niha piştî pêngava 15 Tebaxê ê ku em bêjin li ser vê rastiyê ê ku karîn xewn û xeyalên hebûna gelê Kurd berdewam bikin bi çi rengî hûn dinirxînin? Belê, ji xwe yanî bi vê pêngavê re piştî derbaskirina qadên em bêjin Kurdistanê her çar parçan yanî bi vê pêngavê gelek guhertin û veguhertin çêbûn. Yanî pêşketina ziman, qedexekirina ziman di her çar dewletên ku Kurdistan hatibû tunekirin, sînor hatibûn danîn. Tê de wekî yanî yê ku ev ziman jî parast bû dayik bû. Yanî heta bi zimanê Kurdî wî axaftin qedexe bû. Cil û bergên Kurdî qedexe kirin, alên Kurdî qedexe kirin, stran û govendên Kurdî qedexe kirin. Sîstemekî dewletên ku beriya em bêjin sedsala hejdemîn de hatiye avakirin. Sîstema 5000 sal e ku wekî zîkqorat û dewlet û qanûnên û rahib û xulamên ku hatibû yanî vê sîstemê hatibû pêşxistin. Heman demê heta roja îro jî lê dem em meyze dikin yanî 2021 di serdemekî hewqasî teknîk li pêş, hewqasî gel di nav qirkirinekê de hatina derbaskirin. Bi taybet di şexsê gelê Kurd de heman demê Ermenî, Siryanî, Ereb, pêkhateyên me yê Ereb yê ku niha 26 dewletên wan e. Heman demê eynî dikarî bêjî bê çandbûn mezin bûne, bê ziman, bê maf. Yanî va di Sûrî de nem dibînin yanî gelê Ereb çiqasî astengî û êşa ku hatiye dîtin û di wê kevneşopiya berê de mayîn. Yanî hemû silta dewletê li ser wa hekimkirin hebû. Heman demê bi taybet gelê Kurd jî yanî xwe bi taybet yanî xisûsiyeteke wî yanî dewlet li hember gelê Kurd hatibû meşandin. Heta dixwestin di aliyê fitna, guhertina coğrafî de bidin meşandin heta demekê dane meşandin jî. Lê bi hatina tevgera azadiyê careke din pêngava 15 Tebaxê me got yanî ev tirs, ev ya ku ev gofleta ku em tê de me jiyan dikir, ew xewna giran gelê Kurd êdî hêzek pişt xwe dît û ev hemû ji me re bû wekî em bikaribin êdî li ber xwe bidin bi zimanê xwe, bi hebûna xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe. Yanî me bi xwe jî gelê din jî bi xwe re di eynî xetê de ji vê xilas kirin. Yanî ev jî heqîqetek e. Van han Rojavayê Kurdistanê hatiye pêkanîn ser erdê. Ne tenê wekî fikir, ne tenê wekî perwerde, ne tenê wekî em bêjin pirtûk hatiye nivîsandin û. Ê ew pirtûk jî niha îro di roja me de di aliyê praktîkî de tê pêkanîn. Yanî va hatiye xuyakirin bi Rêveberiya Xweser ya Demokratîk û ev hemû lêvegerên çandê ku di nav de cihê xwe digirin, em bêjin Yekîtiya Hunermenda, Tevçand, Desteya yê Ermeniya, Siryanî, rewşenbîr, edebiyat, pêkhatê dî ê va hemû her yek bi sazîbûna xwe, bi azadiya xwe, bi zimanê xwe, bi hunera xwe, bi çanda xwe, bi wêjeya xwe, bi rengê xwe di nav vê sîstemê de bi cih digirin û ev hemû jî ev hêz yanî helbeten yanî lêvegerek heye. Ji berxwedana çardehê tîrmê bigira, ji pêngava pazdehê tebaxê, ji avakirina partiyê, ji 50 saliya Rêber Apo tekoşînê ev hemû wekî teselsulekê heta digihê Rêber Apo û tê meşandin. Ê baş bo ma bo hêzek, bo mîrasek, bo em bikaribin tê de heta îro roj peymange, zaninge, dibistanên hunerî ku têne vekirin. Ê ev hemû jî helbeten pêşketineke di aliyê çandê de. Yanî çiqasî dereng jî bû, çiqasî berê hevqasî dext û yanî silte û desthilatdariyê ser gelê Kurd hebû. Lê careke dî dîsa xwe komî ser hev kirin û helbeten heta roja îro jî dewam dikin. Belê hevalê Keder em herî dawiyê wek peyamê we yê herî dawiyê ji bo vê bernameyê ji bo ku belê hevalê Keder wek herî dawiyê peyamê we ji bo pêngava 15 tebaxê şahiyên ku çêbûne xwedî derketina ku çêbûye wîn herî dawiyê ji bo gelê me ji bo hemû guhdaran wîn çi dibêjin? Wala careke din em çilemîn salvegera Şoreşa Vejînê, pêngava 15 tebaxê, em li gelê xwe, li dostên xwe, li hevalên heps û zindanan, li gaziyê şer, li hêzên eskerî bi taybet, li gerîlayên azad û li Rêber Apo pîroz dikin û helbeten wê ev pêngava 15 tebaxê bibe pêngavekî ku statuyekî giştî ji bo Kurdistanê ku em tê de wekî hemû gel bi rengê xwe, bi hebûna xwe, bi azadiya xwe jiyan bikin. Ve helbeten yanî ji bo gelê me statuyekî û projeyekî ku em bikaribin li ber xwe bidin. Em ê gerîlayên azad ji vir silav bikin, Rêber Apo di zindana Îmraliyê de silav bikin û em ê sozdayîna wê bidin bi hemî kom û huner û tev çand Mezopotamya li ser asta Rojavayê Kurdistanê kar û xebatê xwe dewam bikin û li gor keda şehîdan em xwedî lê derkevin. Belê guhdarên hêja, hunermend Keder Husên bi me re bû, Komîteya Medekar ji bo şahiyên pêngava 15 tebaxê li Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi taybet li Kantona Cizîrê. Guhdarên hêja heya bernameyek din û kêliyek din ya ji bo ya vê bernamê em carek din pêngava 15 tebaxê li we hemiyan pîroz dikin û em ê vê gavê bi stranekê xatirê xwe ji we bixwazin. Wîn her hebin, her bijîn. Kurdistan. Çêbû.